بینەران و بیسەرانی خۆشەویست لە ئەڵقەیەکی دیکەی پەنجەمۆر لەگەڵتانین. دیارە ماڵقەی بەرنامەی پەنجەمۆر هەر لە ئامادەوە پێشکەشەکەین لە خاوەخانەی مەهاباد. لەم ئەڵقەیەژا درێژە بە گفتوگۆکەمانەدەن لەگەڵ کاک عەبدولحەی ئۆکۆمۆش کە سیاسەتمەدار و هەروەها کەسایەتیشی دیار بە تایبەتی لە شاری ئامەد کەوە دەبێژێ دیاربەکر. سەیدا بەخێر بیتەوە بۆ بەرنامەیمە. مامۆستا من ئەڵقەی بەری باسی وی کرد هون چاوا پرۆپاگەندەی خۆ دەکرد. تشتێکی گرنگ هەیە، ینی حتا لە زمانی ئاراراتیش شۆڕشی ئارارات ئەو مەسەلەن دەنگبێژ و مەلا و ئەوانە بەکار ئانین بۆ ئەوەی پرۆپاگەندەی کوردایەتی بکەن. ئەو دەم مەسەلەن ڕادیۆ ڕۆژنامە نەبوو. هۆنیشی ئیسیفادە لەو دەکردن مەسەن دەنگبێژە ئەو مەسەلەن لە زەماوەندا و لەو تشتا کاری خۆ دەکرد بۆ ئەوەی پرۆپاگەندەی حیزبی خۆ بکەن. بێگومان دوی واریداژی دەدەکاتە گەلێک ئاکتیف و چالک بوو. یەک جێ خۆ gelek giringiya çandê li balê hebû ji bo xwedî derketina çanda Kurd ku müzik jî perçekî ji çanda milletane xwedî derketina çanda müzîka Kurd jî hebû û ji xêrî ku bikaranîna propagandayê jî. Mesela dedekadê koroyek ava kiribû û duê koroyê da hevalên dedekadeyî yê ku zanibûn li tembûrê bixin yê ku dengê wan xweş bûn wê demek kasetek dagirtin û kasetê dan piyasê. Wê demê yên ku kaseta derdixistin yên siyasî yên wek şivanperwer û hunermendên hemî li ser ajîtasyonê yani Kurd û Kurdistan û serxwebûn û ajîtasyonê. Lê dedekadeyî him duî warî da mesela serxwebûnê ra xebatinî ciddî dikirin lê ji bonî ku ji çanda xwe ra jî xwedî derkevin müzik jî ku çand e müzîkên gelerî civandin û kasetek dagirtin û ew kaset dan piyasê di piyasê de jî ew kaset gelekî cî girt yek jê müzîka Kurdî ra xwedî derkin ya duya ekîbek tîmekî wan hebû li ji bonî sirf biçin daweta di daweta da bi Kurdî müzîka Kurdî zindî bigirin yek ya duya ji bo propaganda û ajitasyonê jî duwan derada bi kilamê xwe bi dengê xwe û bi dawetê xwe veya bînin ziman ew tîmekî wan nîvîsa jî hebû. Partiyekî dîk ew ji pir benawdeng bû yanî ew dem. Partiya Karkerên Kurdistan. Kurdistan İşçi Partisi bew naw bi navê Tirkî xwe hata naskirin. Ew partî key damezra çawa damezra ew wekû alternatîv bû bo partî kirêkaranî Tirkiye ya çi bû mesele boçî partiyekî we hata yani ji bonî kîpê na ne alternatîfa partiyan Karkerên Tirkiye bû hedefekî lotîne bû yek ya duya ji xwe partiyan Karkerên Tirkiye bi awayê legal li siyaseta Tirkiye de cî stend û ket parlamentoya Tirkiye lê kîp partiyekî Kurdistanî bû û partiyekî îlegal bû. Endamtiya vê partiye tenê li gorî yasayê Tirkiye wê çaxê di înisiyatîfa hakimekî dabû ku hakim bixwestina bi kêmasî endametî 8 sal cezayê wî bû û ku hakim bixwestina derdiket heta 16 sala. Ji 8 sala heta 16 sala xwe cezayê endamtiya vê partiye bû. Ji ber vê yekê ev parti tenê endametî çalekî malekî tune jî. Ji ber vê yekê kîp ne alternatîfa partiyan Karkerên Tirkiye bû. Kîp misyonekî wisa dabû ser milê xwe ku di birêxistinî di nav Kurdistanê da di nav Kurda da birêxistinî tev bigere bibe hêz û welatê xwe azad bike. Baş e salî çend ava bû kêwî ava kir lekûye ava bû. Yani kîp jî tradisyonek bû ji xwe ji piştî Partiya Demokratê Tirkiye li Tirkiye ku Doktor Şivan têda dime partiya ku jêra dibêjin Partiya Doktor Şivan Saîdker Mustoprak. Piştî Doktor Şivan evê partiye bi nava ku Türkiye Partiya Demokratên Kurdistan li Tirkiye Partiya Rahmetê Saîd Elçî Partiya Demokratê Kurdistanê Tirkiye bû. Her du nav tevlî hev dibûn. Piştî ku Doktor Şivan jî koç kir rahmet kir. Piştî wî
Kongra Partiye hat danın û navê partiye hat guhertin kirin kip. Ji ber ku hem ji hêlekî da bi îdeolojiya sosyalîstî tevdigeriyan ku iddiame îdeoloji hebû ku sosyalizm îdeolojiya karkira bû. Piştî sala 1907 û şeşa navê wê dibe kip. Kurdistan İşçi Partisi. Yani û bi Kurdî jî ku dibe PKK. Lê mixabin ew jî êdî stratejiyekî wan kadroyê wê demê bû. Bu stratejiye navê xwe bi temamî veşartî heştin. Wî navî qet bi kar nanîn bi awayê nivîska da di ew da yani di qada da qet wî navî bi kar nanîn. Heta nî ku Partiya Karkerê Kurdistanê niha ku aktif de dixebite heta ku ew derket piştî ku ew derket û wan ew wî navî bi kar anî êdî ev nav bi kar anî navî ji vê hêzêra ew dima. Xav dima êdî bi kar nedat. Piştî wî di kongrekî di salê heştê wan da wan jî ja navê xwe kirin PPKK. Partiya Pêşengên Karkerên Kurdistan. Mamosta tu basî wî kir ke PKK'yê niha ew navî partiya girt bo xwe. Ew çawa çêbû yanî? Ew bi çalekiyê xwe û bi nivîsê ser dîwara û bi propagandayê Kurdî bû yanî? Wan jî wê çavê piştî ku wan vî navî bi kar anî belê ew jî bi Kurdî bû bêguman Partiya Karkerên Kurdistan. Ji xwe piştî ku vana bi kar anîn vî navî êdî kîp navê xwe bi Tirkî navê xwe bi Kurdî êdî bi kar nanî demekî tenê kîp bi kar anî. Ew jî nedimeşiya bêguman. Ji ber wî paşê kongrekî da navê xwe kirin PPKK Partiya Pêşengên Karkerên Kurdistan. Piştî wî di kongreyê da navê xwe bûya wî mecbûrman biguherîn rastî. Mamosta û hiç edebiyat û rojname û govarî we hebûyî Kurdistan İşçi Partisi? Na. Hiç niye? Na. Arşiv marşiv tune? Na. Tenê arman çi bû? Arman cêwa çi bû li sereta mamosta? Ew dixwastin Kurdistanekî çawa çêkin? Yên kîpiya? Bale. Ew armanca wan hedefa wan bi temamî Kurdistanekî yekgirtî yani her çarperça û serbixwe û sosyalîst. Bi temamî armanc serxwebûna Kurdistanê her çarperça bi hev rabû. Têkaliya dedekada legal ew pîk hebû? Têkaliyekî rêxistinî? Belê dedekade bi awayekî ji xwe awa dihat şîrovekirin ku dedekade komela wanî xorta ye. Yani ew bi temamî dedekade stratejiyên dedekadeyê xebatên dedekadeyê kadroyê kîpê Sekreterê kîpê çê bû? Mesela sekreterê giştî Ömer Çetin bû. Ömer Çetin ku di salê hefteyê wan da başûr bi navê Kurdo dihat naskirin. Ömer Çetin sekreterê giştî bû. Di navendê da jî nûnerên sendikayên karkera hebû. Keksaydayê doğmuş hebû. Murat Ciwan vê paşê di navendê da bû. Leser meseleyê kuştinî Doktor Şwan û Saîd Alçî wa ew legal wa bûye yanî pêwîst e ew zanibê çawa çêbûye çî bûye nizanim nivîsiye bahs kiriye ya ew legal xwe bire jêr gil. Mixabin di wî warî da kek Ömer tu tiştek negot. Hiç. Qet tu tiştek negot. Şîrove nedkir. Ger nivîsî be jî ew nivîs dayekî li kê derê bi rastî meçûl e. Lê ez duwê qenaatê dame ku nenivîsiye jî. Ez duwê qenaatê dame ku nivîsan dibûna muhakkik ew ê bidana kadroyekî, bidana yekî merivê xwe, bidana dostekî, bidana însanekî ku paşî bêweşandin. Lê vayê bû çend sal ku rehmet jî kiriye. Şo ji nexweşîna Pençeşêrê rehmet kir kek Ömer. Lê tenê ma awsa meçûl ma û ma di nav nîqaşa da. Lê dîrokekî Kurdayê rûpelekî reş e bi rastî di dîroka Kurda da rûpelekî reş e. Yani kuştina kek Saîd Elçî jî û ya Birêz Doktor Şivan jî di dîroka Kurda da rûpelekî reş e.
نهاجی کسین کشی روزی دکن هر کس لگوری آلیگیری یا خو طرفگیری یا خو شیروت که هنگ دبیجیم که دکتر شوان سایدل چی کشت پدکیجی بریاره کشتنا دکتر شوان دا هنگ جی اکسیوی iddia dikun ku Doktor Şivan Zaydelçi ne kuştiye tiştekî satune eviya bavayeki o hinek jî dibêjin ku eviya şxut bi tamamî senaryoyekî mîta Türkiye bû. Yani me hêvî dikir ku bi rastî Kek Mesûd di wan Pirtûkê xwe ve lê mixabin Kek Mesûd jî tenê qasî sêçar rêza di Pirtûkê xwe da bahs kiriye ew jî zelal bahs nake. Jibo me tamama evya tenê rûpelekî reş li dîroka Kurda û Kurdistanê da heye. Seyda li salî hefta û heşt, hefta û hewt û heşt û nû ta heştê mesela çend hîzbî Kurdî hebûn? Di Kurdistana Bakur da DDK'de Özgürlük Yolu yani Riya Azadî, Kuk, Kawa, Rizgarî, Ala Rizgarî evana hemmî jî referansa wan Marksizm Leninizm bû. Lê mesela em û Riya Azadî yani DDK'deyî û Riya Azadî em bi tamamî Sovyetî bûn. Me alîkariya me pergala Sovyetê diparast. Kawa vê paşiyê bûn Kawa û dengê Kawa. Kawa pergala Çînê diparast. Ew jî Mao ji wan me digo Mao cû. Ewan Mao diparast. Îja Rizgarî û Kuk van her diya ne pergala Sovyetê diparastin û ne ya Çînê diparastin. Ya Çînê şixûne diparastin ya Sovyetê jî ji wan re jî digotin revizyonîst e. Yani ew jî di ortê da bûn. Di navbêhna her diya da mabûn. Îja lê tekiliyê navbêhna DDK'de Özgürlük Yolu o Kawa xariç DDK'de Özgürlük Yolu şu yani Riya Azadî pergala sosyalizm mecbur diparastin. Ew di mesele şîrovekirina mesele dünyaya da hemmî tespît ewan wekî hev bûn. Lê Kawa ji bo ku Çînê diparast ew di têkiliyê DDK'de û Riya Azadî li alîkî û Kawa li alîkî ew wekî seknekî dijminatî hebû. Ya Kuk û Rizgarî, Ala Rizgarî newsa bûn. Silahî wa hebû. Yani bêguman yani çekên ku bêjin şerê çekdarî û mezin bilin na lê çekê li hevdû kuştin mamosa wana li hevdû kuştin. Mixabin çend lê kuştin çêbûn. Serokê Kawa çê bû mamosa? Serokê Kawa di avakirinê da Ferit Uzun kadroyekî wanî gelekî navdar û kadrokî Kurd û Kurdistanî hêja bû. Lê mixabin Ferit Uzun bi awayekî hat qetilkirin bi destê PKK. Ferit Uzun serokê Kawayê bû. Kadroyekî gelek hêja bû. Di Kawayê da wê çaxê Nurettin El Hüseyinî kadroya teorisyenekî ciddî bû, insanekî têr û tije û teorisyenekî ciddî bû di kadroyên Kurdistanê da. Anha bi tiştekî ve alakadar nabe lê dîsa jî gava navê Nurettin El Hüseyinî tê bikaranîn bi hürmet tê bibîranîn kadroyekî wisa hêja bû. Ew jî yani van her diya di Kawayê da kadronî di asta herî bilind da bû. Cudayetî PKK legal wat çi bû mamosa? Ji ber ku Kawayê bi tamamî Çînê diparastin. PKK ne Çîn ne Sovyet diparast. Ew jî weka Rizgarî û Kukê di mesela sosyalizmê da di naberîkê da seknandî bû. Lê PKK gava ku dest bi şerê çekdarî kir yani di serî da bi rêxistina ra dest bi şerê çekdarî kir. Li DDK'de yaxist, li Kawayê yaxist, li Özgürlük Yolu yaxist. Sedem çi bû mamosa? Boçî? Sedem hakimiyeta qadî bû. Hakimiyet. Yani ji bo hakimiyeta xwe bes wanî jî ew kadroyên PKK kuştine. Dikaribûn rêxistinê nexwestin ku şerê çekdarî bi hev re bimeşîn. Yani Özgürlükçiya jî, DDK'deya jî, Kawayê jî bi rastî nexwestin ku bi xwe têkevin şerê çekdariya. Lê demekî Kukê bi Kawayê ra bi PKK'ye ra şerekî giran kirin û bi taybet li qada alî Mêrdîn Beriyê gelek welat parêz hatin kuştin. Ev ya jî dîrokekî Kurda dîroka Kurda da bi rastî rûpelekî gelekî
دلگرانجیه دلگرانیه مخابن PKK که ترجیح کرد و جمو حاکمیت قاده بکدسته خو بسرچ کت براستی پکی مخابن ما مثلا پشتی یعنی سالی هشتی و دربی عسکری ڕەوشێکی چاوە چیە کرد لە باکووری کوردستان بە تایبەتی یعنی بۆ پارتیان سیاسی بۆ کۆمەڵێن مەسن چاندی و هوەری بۆ کەسیان سیاسی بۆ بێ نەها پشتی دەربار لەشکری چێ بوو 1970دا فعالیەتên siyasî hemî hatin sekinandin yê Türka jî hatin sekinandin ne tenê yê Kurda hemî faaliyetê siyasî û çandê komeleyî hemî hatin sekinandin İca komeleyên Kurdan wekî DDKD wekî DHKD wekî komeleyên rizgariyê anti sömürgecî dernek komeleyê wan hebûn wekî yên kavayê yani şovana îja rêveberê wan û endamê wan û alîkarê wan û yê ku çalekvanê wan yên ku devletê hema ku ew kirin û zindan kirin işkence kirin wekî silindirekî ser Kurda da İja wan nego avana DDKD'î avana kavayî avana rizgarî got avana Kurd yani bu fark nedekir aynı wisa bû mixabin aynı bûya wî bi ser Kurda da hatin şu meciyê Kurda paşî meciyê hat serê me ku yani em û kavaciya çawa dikarin bibin dijminê hev û rewşekî wisa çêbû ku êdî însan ketin heyra jiyana xwe faaliyeta siyasî li wê derbêle evliya jiyana xwe yani ne jiyana basa jiyana aborî nakim parastinî jiyanê ket heyra parastina jiyana xwe evliya jiyanê nema kadroyên hemî siyaseta kadroyê wan pirê kadroyê wanî ku hêja û çalak û zana bûn ya hatin girtin di zindana da bi sala hatin girtin an ê ku keys derfet dîtin derketin dervayên welat piştî wê siyaseta Kurdayê Türkiye demek ki bi ew kisek yani wekî saeta sekinandê demek ki sekinî piştî wê hinek rêxistin piçekî xwestin ji nûva dest pê bikin xwe bicivînin li hev bicivin wê wan şert û merca bi rastî di nav însana da hinekî şîrovên cuda jî anîn di nav rêxistina bi xwe da jî mesele nakokî derketin mesela ême bi xwe jî pişî darba leşkeriya 1980 grûbek hevalê me gotin eviya cuntayek faşîst e grûbek hevalê me gotin ne faşîst e cuntayekî leşkerî metinger e li ser viya cudatî çêbû mesela Murat Ciwan û Ömer Çetin li ser vê yekê ji hev cuda bûn yani partî jî cuda belê ji hev veqetî tabii pêra yani tenê her du nav ji bo sembolin ez dibêjim pêra gelek hevala hinek hevala li aliyekê hinek hevala li aliyek din cîstin aynı ev numune di rêxistinê da jî îja sedemnî dinê mesela ême ji ber şîrove cuntayê bû belê hinekî nakokiyê dinê di rêxistinê dinê derketin ev jî bû sedema qelspûna siyaseta Kurd mamosa bi xwe hatîte girtin waniye salî çend heştê du bû تا çend li zindan me ez di heştê du da gava hatim girtin sî û heft roja tenê ez di ciyê işkenceda yani ciyê çavgirtî û işkence damam li wira xwestin ku bi min bidin qebûl kirin endamê partiyê wê çayê em hin xortin evkekî me ew baweriyekî me mezin heye me mesela mirinê dida berçavê xwe û hin jî ji hevala me tecrübe girtibû ku ez endamtiyek bipejrînim bêjim erê ez endamê kîpê me ez bi kêmasî 8 sal ceza bixwim ger endamtiya xwe ez nepejrînim bi çend meha ez jê bifiltînim me mirinê da berçavê xwe û min endamtiye nepejran Bahsî zindanê Diyarbekir tu bi xweşî lewê hatîte girtin yanî cudayetî wî çi ye çima dibêjin ew zindanekî pir
ترسناک و خراپ بوویە لە دنیانی نەنتەنێ لە نه cudayetiye tenê rêveberiya tiştê ku bi insana kir. Cudatiya wê ev e. Yani weka ew işkenceyên ku insana da hatin kirin di dünyayê de hûn dizanin Guantanamo zindanekî navdar e. Zindan o li Türkiye ya Sinopê zindanekî navdar e û Diyarbekir jî ket ya navdara. Yani tiştê ku dikir. Esat Oktay Yıldıran efserekî leşkeriya Türkiye bu ya berpirsiyarê wê ew bû di dema wî da ew işkence metodê işkenceyê yani pir hatin nivîsandin pir hatin axaftin pir hatin ji ber wî nakevim baş bes to bi xwe çi dî yani mesela tiştek min bi xwe dî min lê me awha vekirin awha û darekî dirêj qalas em jê re dibêjin darekî dirêj danîn û plastik lê lefandin her du milê me awa dar jî dirêj e ew tedî dolabên çelik yê ofîsa hene wanê Pirtûkat hene bilindin dolabê bilind kirin serîkî dar danîn wê dolabê yek danîn ser wê dolabê giraniya min ser lastik û milê min ma û ceryanê bi hinek ew kava girêdan her carê bimaniye toyê ku ceryandan pişt min dîwar bû her carê ku ceryandan ew giraniya ser milê te û bi şiddet dîwar de qelbî şiddet çû ev ana disekinin gava çend cara gava wisa kirin gava datanin êdî ev mil tune bûn ev mil tevzandî bûn yani mesela yek şey bu ye hevalekî me milî ew jê re dibêjin askiya Filîstîn yê min wîya nedît lê hevalekî me awa şipar awa girêdan û ab vî havî ew dalekandin wekî ne ew felaqe û nizanim çû filan û bêvan avana tiştê klasîk bûn avana pir ji me re ew nedatin ez pir naxwazim têkevim beşa rêbaza îşkence wan ji ber ku pir hat nivîsandin çend mah maye yani li zindan ez du maha tenê di îşkence de ma û piştî wî ku ji ber ku min tu tiştekî jî qebûl nekir nepejrandibû normal diviya bû ku piştî wî min texliye bikirana lê sê mehêdinê jî îja min di ew keda girtin û ez derketim belê to lêvê ew hevalên PKK bînîn ew mezlûm doxan wan e ji dûr de me wan dî ji ber ku wê çaxê ew ayrî bûn cuda bûn زۆر باشە مامۆستا ئێمە شوێگەین و دوای درێژە بە ئاخافتنی خۆ دەدەین. دووبارە سڵاو بە ڕێزان درێژە بە پەنجەمۆرە دەین لەگەڵ کاک عەبدولحەی ئۆکۆمۆس. کاک عەبدولحەی ئێوە لە ساڵی هەشتا ئەو ئاستەنگین مەزن بۆ ڕێخستنێن کوردی چێدمن لە باکوور و لە تورکیا. بەڵام بەشێکی زۆری ئەو کادرۆ و سەرکردێن پارتیên کووردا دەچنە سووریا بە چ ئارمان چوون یانی ئەو دەخواستن چ بکەن لە سووریا سووریا چاوە هاریکاری وا کرد yani diserîda armanc diserîda parastina jiyanê xwe bûn lê ji bo domandina siyaseta xwe jî diviya bû parastina jiyana xwe jî bikir yani kadroyên serî bi rastî diserîda ji bo ku siyaseta xwe dikaribin bimeşînin û ji bo ku parastina jiyana xwe jî bikin diviya bû ku ji welat derketene anna bi salan wê di zindana da bimane yanî her partî bi serî xwe legal Sûriya eleqa çê dikir ya çawa bû belê her partî bi serê xwe çê dikir yani her partî li gorî derfetên xwe li gorî îmkantên xwe bi Sûriye re eleqa derdatanî mesela yê me tê bîra min ez li Qamişlî bûm bi حزبا كومونيست حزبا شيوعي عراقي نونري واني نونري حزبا شيوعي عراقي بواسطوي تكليب سوريا بله تو بخوكي شويت حشتي دودا دا بشتي كو ازهاتن بردان تخليه بوم باشي دي سال من جريان جبو كو اجي دي سال نكف موان شرط مرجان زنداني از درباسي روجاوا بوم او كاتا كيب نايخو غوردي بو بيشنگ يا بشتي غوري لا هشتاو وي دمن نا بشتي وي بار بشتي چي بو تو لگال چي جانالي بو يعني او
از وی چاپ پیشن وی چاپ پشتی کو کیپ دهشته دو عداش خو ایدی زلال بو کو به هود نرا و نمشن کیپو پیشنگ بله از وی چاپ پیشنگ یارا تفگریم به پیشنگ یعنی لگل مراد جوان بله بله ما مساو تشتێک چێ بوو لەسەر ئەو کادرۆیان کاوە تۆ هیچ زانیاری لەسەری هەیە کۆمکوژیەک چێ بوو ئەو چاوە چێ بوو بڕاستی کۆمکوژیەک لە ڕۆژاوا چێ بوو لەسەر کادرۆیان کاوایە لێ بە تەمامی ئەو ئەوەیە و هات نویساندن هات گوتن ev operasyoneka mîta Türkiye bû. Yani axî Sûriya kirin. Belê belê li Sûriye kirin. Li Sûriye li Qamişlî bû ez bawerim hat kirin. û bi tamamî gotin operasyonekî ku mîta Türkiye kiriye. Bez çima meselen kawa hate hedef kirin yani tiştekî taybet hebûye? Dûra da gelek şîroveyên cuda hene. Lê avê ku xuyaye dibêjin ku ew kadroyên kawayê di nav wan kadroya da ê ku li vê derê gelek însana kuştin hebûn. Ew jî ji teref hêzekî tarîva dihatin meşandin an derfet didan wan an hatta iddiakî wisa hebû ku ne bi biryara kawayê jî dikin. Belê kawa jî bûn, kawa jî dihatin zanîn, lê ne bi biryara kawayê jî dikin. û Jibûnê ku ew mesele kî bi wan da kirin, çima kirin, hedef çi bû, arman çi bû, pir zelal nebe diviya bû ku wan ji holê rakin. û operasyon boya armancê. Yani ev jî iddiayeke tabii. Belê. Lê ya min bipirsî ez jî esêya wî nizanim. Lê tenê ez zanim ku operasyonekî li ser grûpekî kawayê hat kirin û qet komkujî bû. باشە ئێوە ئەچنە لوبنان لەوێ لەگەڵ فەڵەستینیا و لەگەڵ عەلاقە چێ دەکەن ئەو عەلاقە چاوا چێ بوو لەسەر ینی ئارمان چ بوو کە لەگەڵ فەڵەستینیا عەلاقە چێکەن نەها وەکی سەریدا me beşa ewlî jî bas kir em rêxistinekî sosyalîst bûn sosyalîstî jî tu zanî internasyonalîstî divê yanî fikr û ramanê xwe internasyonalîst navnetewî difikirin îja piştî ku darba leşkerî li Tirkiye ya dozdê îlonê ku pêk hat şertên têkoşîna vê derê ji bo me nema teng bû. Îja ji hêlekî de em bi xwebrêxistinî ji hêlekî de jî jiyana xwe biparêzin û ji hêlekî de jî karê xwe siyasî bidomînin ew berpirsyariya me internasyonalîstê. Îja yani ya me tenê na rêxistinên Kurd hemî divê tۆ be tenê çûyîte Lubnaniya lەgەڵ hevalê xwe çûyî nan bi hevalê xwe re çû îja li Lubnanê hevalê me di kampê wan da perwerdeyiya çekdariyê jî didîtin perwerdeyiya siyasî jî didîtin mesela grûpek hevalê me li kampa George Hebeş bûn têbîra min Niha navê wan êdî birastî mij bîra kiriye mesela Rêya Azadî li ciyek bûn Kaval ciyek bûn yani îja wê demê fikr û ramanên me sosyalîsta yani ji bonî temamê rêxistinê Kurda ez viya dikarim bêjim me karê xwe internasyonalîst bijî danê ji bo ku Filistînî jî ji bonî me gelekî bindest bû û têkoşîna azadiyê dida rewşa têkoşînê ji bo ku li Bakur nema bû me wê berpirsyariya xwe îja bi alîkariya Filistîniya dixwest em dîsa bidomînin. Lê me rast kir şaş kir ew ya tiştekî dinê. Karî bûn bimeşêrinin ya em bêjîn wekû xwe dibêjî karekî baş kir ya xira kir. Çima nekarî yanî dom bikin meseleyî hûn perwerdeyê eskerî û siyasî û her tiştiyê dikin belam piştî nekarin dom bikin ya nixwastin dom bikin. Li Bakur li Rojava yanî ew niha rêxistinê me dema yani hetanê 1908 şixa amadekariyekî wanî şerê çekdarî û domandina şerekî wisa amadekarî wisa tune bû. Başa. Tenê piştî heştî yanî hûn deşne Lubnan deşne Sûriye deşne Başûr. Piştî heştê piştî ku herkes ket parastina laşê xwe canê xwe û hinek di cî xwe da rûniştin hinek jê dev ji têkoşînê berdan hinek jî yani
او مثلا من گو 55,000 اندام ددکاده من او 55,000 اندام militanni bune nece memuru devleti bune nece xandevan bun jiberwi yani yek karbona militanni bikin jinavvan gelekendik dağıt bijart jiberwi ji ve heze duxda ne ditin braste başa ev ku partiye ki çap hونیشی دژی İsrail و Amerika و نزانم صهیونیست و آوانه بون بله بگمان yani şu yani anti emperyalizm jibonimet işte ki gele gring bu hatta jiber anti emperyalisti yok jiber ve u jiber biata sosyalizme me dostani be Kürde xoy netve peres netkir bale başa o tevli şerri İsrail bun şerri İsrail و Falastiniya Ciciyada rastlahat ez bu ne bum. Le Ciciyada rastlahat le be prani de kampada vakti havale meji buan ra perverde de kampada deditin İsrailiya ji wan kampa bombabaran bikirin. Due demeda yen ko hatin girtin hebun ye ko duan bombabaran da ji şarap nele bombaya birin xwarin havale be usa hebun. Yani İsrailiye andami o girtin. Bele, havale kime girtibun. Ve havali bizelalici bastked ve jimra gotun tükesi. Bale. Gom goti ez Kurdum. Ez Kurdistana Bakur jiber junta faşist reviyam hat mevre. U ez livraji alikariya gelebindest a Filistiniyatkim. Berpursiyariya xo bicitinim. Gojmra got Kurdi gom got ya ez Kurdum. Go efserek yuani ev biye u qama JP dreş biye. Go deste xol çama stiyem xiz gojmra got hena dostu dijmne xoş ev nas nekriye. Ya ev havale me an hadved ve ez henu famtkum ku ev jmra çgot. Henu ez manaya wataya ve hevokavid ve ez hena nu tegiştim. Mukabın jiusa bu yani jiber ku Yasser Arafat bu ku seroke fikoy bu devi net geriya ku ek tima xorten Kurd ra beje Kurd juan ra tornesel adine yubi yani peyvi Kurd bakar nedin karnetani mukabın ne doste Kurda bu şu düşmene Kurda yani Arafat ve hem zelal karın beş ya Halepçe'de yek dostaniye Saddam zikir Arafat bu yani to bu xoyi diye ne diye Arafat diytiye بله چه گود حزکم بزنم یعنی بحث از چکر چه با گود یعنی بخاز وکی کنفرانس کی وکی نه تنه بجیلو برگه خوی لشکری اوا بهراندن الان ویدید با خفتن بله بس تو مکری که او دوستی کرد نبویه دوستی کردان نبویه عرفات نه و امویا زلال ده اوکی داشتی ببینیم که mesela Halepçe'de dibinin ki Filistin'e ne dostu Kurdamın. Bu an hacı dostaniye Kurdan akın. O partiyen dereveyi PKK. Leser xabati çakdari le Bakur. Sali 84 xabati çakdari çeydi belere. Halvesti o çu bu yani Norini o çu bu. Yen PKK destek. Bale. Yani nerin eme on dijivi bu piştivani deke be tamamı em dijivi bu jbe ko Kurd ne amadene jbe ev Kurd jiviya xisar bibinin ev çalakbanın wanji ve jiviya xisar bibinin u nel go berjevendiyen gele Kurde evyek u brasti dirokji vay nişan da ko 5 sale jgayri xisar beştir Kurd tişteki naminec. Yani on dibejin ki o tişteki şarj bu yani ne duvakta xuda bu yani bawe teorik dve ku Kurd bejin em dve ku em şere çekdari bikin dve ku Kurd veyeke bi parizin le kinge bi kija heze u bi çarmance bi çe hedefi yani şere çekdari ceheleki da mesela literatüra marksizme gava merdinere ve ceheleki da dbejin jbuni propagandaya ceheleki da jbej bu ku em şer bikin u düşmene xuyaji rakibe xu mağlub bikin hezatay kutuan mağlub kitune dibine bu propagandaya gerçi bu propagandaya beji avkas fedakari bu propagandaya zede bedeleki zede hadi tevi bedeli jidat biserketi bu propagandaya te nave xud xiz dünyaya te anha çitki yani
جبروی یعنی ما به تمامی ام لهمبر شر چکداریه بون دماوینیم بو اوی کرجیویا خسار بدی تانا ما ادعام او بو و هیچی از صد فکرم. بله. باشه ما مصاب با علیه کی دید بیشتر که او پارتین پسکه و پاش پیشنگو هموانی دیکا و آن رزگاری و آنها دبیشن او نکاریبون برخو بدن بۆ ڕەحەتی جانی خۆ بۆ خلاصکردنی ژیانی خۆ ئەو بچێکی چوونە ئەوروپا بچێک هاتنە تورکیا هەنێ چوونە جوزانم باشوور بەڵام پەکەکە بەرخۆدا و ینی سووریاشی دزانی بووکە ئەو دکارن چ شتێکی بکەن بۆیە هاریکاری وا کرد کومێر ئەنجامە بنێڕێ وەکی ڕاست خویات کە ئەف ئیدعا ئەنجامێدا ڕاست خویات کە لێ gerpekeke tişeki avan ekrana wan rexistine dine ihtimal yani rewşa bakur evet tişeki dine derket ana neko tenêj bû xwe parêz nû reviyan û bêbasiret bûn û nexwestin bikin nîm bû pişik pekeke dest pêkir ya diviya bû ku dek gava ku vana tişek bikirin diviya bû ku bi pekeke re endîşar bikin armanca wan jî ne bi pekeke re bi devletê re bû ji ber vê yekê evana jî sekinî pekeke jî şixwe wisa şîroret kir ليه تشتكي وسا أو جبني أزرد كم تشتكي وسانينا يعني. بله. ما مثلا لباكور يعني تود بيجي أو شر تشتكي يعني باج نوية بوكردا. شري بككا. مخاطر. بشتي هون للزفران باكور واني جاري. بله زفران باكور. بله. Yani Azerbaycan Bakuru mecliye mi da xebata illegal domandına xebata illegal bu. Valla. Kert o. Le mukabın emcib serneketin. Diyorlar da. Yani insanı me tekilden tırs. Valla. U paşta çuyin sekin hevl sekini motivasyon nemadı insana da. Ev moral motivasyon. Ev ya pır gelek giringe yani. جبر که هز شکیه و بلا بو او مورال موتیواسیون جینما جبر وی براستی ام جی ما یعنی ما چخاص دبر خدا و هنگی ام تشتاق کن لی ام سر نکت بس لالی کی تدبیجن اگر پکک لزیندانه بتایبتی او برخودانی بحث دکن لنوروزی هشتاو دوا اگر او نکاری با او برخودان بکن نکاری بن یعنی شری چکداریشی چه بکن او راسته یعنی معنوی پکک لسر زیندانه بویا او دبیجن para rastiyete daha ye. Teneyuni ne beguman le para rastiyete daha ye. Yani durada evliye ki dam girseye xuji dam tabana xuji dam gele kurtç. Bale. Baz çima ev kadroyen asasi yani evi bataybeti navandi zede wa yani hamu partiya tevli pakaka bu. Yani ev yani çi bu pakaka او چاوکو مقناطیس همو ادکشان و علی خو yani ابیا او کک بو yani naha geriseye hemmi rexistina brastik şirovekirna siyasi politika siyaseta devleti liser Türka ev zindan kirinu işkence kirinu dagir kiriyu kadehebunu derben kirina ser kurda hemmi dizanın devlet veki düşmaneki dizanın veya hatta vera tamam le tekoşin u rebaza rexistinbune ya tekoşine ya lehemberwan tekoşin domandine şirovekirine ura da piçeki kemasiye bu. İca PKK ya kuddes bir çeke kirnu u daha bir asker gava koştum bana tamam şu evin eko mehalas kin evin vayl devlet etkin. Yani juan şireke ku merv devlet ehe edi her tiş tamamen ev merv kinge dreku lehe yaji kinge çalak be kinge çalaki yapke dve şiroveka di şirove nerkhandına vedere da az kemasi ki mazın dehemmi kez girseye da binim jiberviji ev bu mıknatıs yani uca ya kul qadej xonişan da ev bu yani tenesedem ne ev bu ya kul qada xonişan da ev bu kesen ku de rexistinin dine da emji rexistinin dineji kesen ku çalak bun enerjik bun duxasin enerjiya xud siyasete da xerç bikin u kar bikin ku rexistin sekinin avanajı ve dereş xuraditin ku
dikarin ve enerjiye xud ve derede bikarbinin. Mesela az Xatib Dicle yek jwan dibînim. Yani keseki enerjik bu, dixwast enerjiya xarj bike, gava emet tiştekî nekin. Rexname gava sekinî û çalak sekinî û xebat sekinîn. Dûra da jî dinamizmek dit. Çil ve dere dinamizma xud domine. û gelek kes wisa bûn ê. مامۆستا ساڵی 90 پشتی 90 ینی دیسا دەرفەتێکی تر چێ دەبێ ئەو مەسەلەی چێکردنی پارتی لێگاڵ و ئەوانە هەب چێ دەبێ هەب بەڕاستی و ئالیگرین پەکەکە چیە کرد یا چاوا چێ بوو ینی ئاواکردنە هەپێ دا aligirên yani kadroyên PKK bi tamamî li hember derketin. Tekoşîna legalîteyê gotin teslimiyet e. Ji ber wî divê ku partiya legal ava nebe. û ava bibe jî em tune netêda. Lê dervayê wan dîsa ew rêxistinên berê. Yani çi DDK'deyî, çi Rêya Azadî, çi Kûk, çi Rizgariya û kadroyê wan hepê ava kirin. Demek ki hep ava bu. Yani tu dibêjî hep li dereweyî PKK çi bûye? Belê. PKK tamamıyla hember bu. Digo yani partiya legal tevê wataya teslimiyetê. Hûn teslîmî devletê dibin. Hûn her tiştê xwe teslîmî devletê dikin. Rexnêwan jî ev bûn. Lê piştî ku hep ava bû û ji Kurda eleqe dît ha vana jî nêrtin ku divê ku qada legal jî bê bikar anîn. Yani tenê şerê çekdarî û o illegalite têr nake qada legal jî qadekî ji giring e û ji tekoşînê ra pêwîst e. Îja ew jî hatin ketnekê piştî ketnekê dîsa wekî xwe tevgeriyan piştî ku wekî xwe tevgeriyan êdinê nikarbûn wan ra bixebtin. Piraniya kadroyê dinê dîskalifiye bûn jê derketin. Başa mamosta her pir cara hûn dibêjin hem nekarîbû legal PKK bixebitin. Belam hûn dibêjin yani ew hep kesên dî çêkirine bez nekarîbûn yani berxwe bidin û çima nekarîbûn partiyekî dî alternatîv çê bikin beramber hep. Ew ya piştî ku PKK jî ket hepê û dep û devletê jî bi ser depê da çûn û gulebaran kirin mesela büroya ofisa Diyarbakır gulebaran kir devlet tîma özel tîmên taybet. Piştî wî vana jî qada legal da jî ku dest pê kirin û gel jî dîsa vana dîtin. Êdinê em bêjin partîkî dinê ava kirin ne ku ava nekirin. Mesela rahmetli Abdülmelik Fırat serokatiya wî de ava bû. Hakpar ava bû. Di serî da jî ew jî gelek bû hêviyek hatta siyasetmedara şiroveyekî avat kirin yani kadroyan. Şiroveyek avat kirin. Digotin siyaseta Kurd êdî tenê PKK dimeşîne yek bask dimeşe. Ger Hakpar jî bibe hêzek bibe du bask ew çê bibin. Ew her du jî li hember hev ayarek bidin xwe jî. Ew ji ber wî ew rêyekî çêtir derkeve ber Kurda. Lê Hakpar jî mixabin ew jî dîsa wekî hepê rêxistinê cuda ketneke paşê ew jî maddeste özgürlük yolê da. Maddeste Kemal Burkay'da. Yani herkes hinkî jî grupçîtiya xwe berê derxistin pêş ku ew derket pêş insana wê motivasyonê nedît te da. Mesela ez bi xwe Hakparê da jî ez di kurula wanî disîplînê de bûm. Lê me wê motivasyonê te da nedît em jê cuda bûn derketin. Baş leser girtinî berêz Abdullah Öcalan norînî we çi bû yani hûn çawa fikirîn çi kirin piştîwanî wa kirin xweşxal bûn çawa kir yani. Yani bi rastî wekî Kurdekî bi merve giran dihat. Yani Devleta Türk wekî îdeolojîk û wekî rêxistin gavat lê dinêrê bi tamamî xisar da Kurda û ew bir. Lê girtin û zindankirin û ev wekî Kurdekî me nikare bêje yani tiştekî baş bû yani. Ev ya bi merve giran tê bi her Kurdekî giran tê. Ji ber vê yekê wê demê jî lê şik hene. Hê jî duî warî da şik hene. Gelo wî xwest ku were vê derê.
ئەو سێناریۆیەک بووگەرەوە کچ و رووسیا و یونانیستان و ئیتالیا و کەنیایە دوی واریداژی gelek ونزانین gelek nîqaş hene ew jî ciyê yani iddianî ku merv dikare guh bideke yani bi tamamî merv nikare wan îddiaya jî red bike biraz. Mamosa pirsyarî duayî talî zimanî Kurdî li Bakur pir xelis dibînim yani mesele çi ye hûn dixwazin milletê çê bikin bi navê Kurd û zimanê wî Tirkî be. Gava ku me behsa dedekadeya kir ji xwe divê ku em vê yekê baş zanibin ku li Kurdistana Bakur yê ku cara yekem bi dengê bilind gotin ku perwerdeyiya bi zimanê zikmakî daxwaza perwerdeyiya zimanê zikmakî yê cara yekem di Kurdistana Bakur vê şiarê avêt nortê dedekade. Baş. Di kovarê xwe da, di mîtîngên xwe da, di şevên xwe da, di çalekiyên xwe da. Perwerdeyiya bi zimanê zikmakî. Ji ber vî ya em zêdetir giringiyê didin ziman û ji bonî perwerdeyiya bi zimanê zikmakî niha şiara me yekem jî dîsa jî hê jî ew e. Ziman e. Ziman e. û belê weka ku we got li Bakur mixabin. Şert û mercên êdî teknolojiyê jî ev televizyonu, internetu û ev telefonên niha ku destê zaroka dane êdî tiştekî wisa bûye ku mixabin ziman di xeterekî mezin da ye û di vî warî da jî tenê ev heye ku Kurd dikaribin ya ziman ya perwerdeyiya bi zimanê zikmakî bi tekoşînê bikin fermî û zimanê Kurdî bibe zimanê fermiyê duduya li Tirkiyê. Bi xêr jî wî bi berxwedana di malbatê da tenê bi axaftina bi Kurdî têr nake ji ber ku ziman ne zimanê kolana û perwerdê û bazarê. Baş e Mamosa min zor spas dikim ke tevlî bernameyê me pencemor bûyî spasiyeta dikim û hêvî serkeftin bo we ji dixwazim. Ez jî gelek spas dikim bi hatina wê Diyarbekir jî ez gelek kêfxweş bû memnûn bûm. Zor spas memnûn. Bîneran û bîseranî xoşewîst bem şêwê hatîne kotayê Elxeyê careman pêkەوە پرۆمۆی ئەڵخەی داهاتوو دەبینین کە لەگەڵ کەسایەتیشی دیکەوە بەخواتان ئەسوێن. جیاوازی چی بوو بۆ کورد بە تایبەتی سەردەمێکی چۆن بوو سەردەمی مەلیکی؟ ئیمکانیاتی مزاهرەکردن و ئەوانە بە شیوعەیە کرا بەڵام بە دیموکراتی وەتەنی ناکرا. تۆ پێ دوایە ئەگەر شۆڕش دروست نەبووایە وەزعێکی تر دروستە بوو؟ سووریا و تورکیا پێش شەڕی براکوژی ئێمە هەموو مانگێکەوە بوونەوە بۆی ئەم کیانەی ئێمە لەناوبەرن. وەسییان هەڵواسی بوو کولی جەماعەتی هەنگوو دەستەکەمان بۆ بنێن دەستەکەی لێ کردەوە وان تورکەکان بەعزێ شتیان کردبوو ئەمانیش ڕێگایان نا بە خۆیان چوونە ناو کەرکووکەوە قەتڵ و عامیان کردن.